Şengalê konferansa bi navê Jin Jiyan Azadî ber bi şoreşa jinê ve bi pêşengtiya Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ hat lidarxistin. Di vî konferansî de mêhvan ji Cinûbî Iraqê yanî ji Bexdayê, ji gelek muhafazên Iraqê, ji Silêmaniyê, ji Ewropa, hevalê me enternasyonel yê ku di rêxistina femînîstan de cihê xwe digirin beşdar bûn. Her wisa peyamên pîrozbahiyê ji Lubnanê, ji Bakurê Kurdistanê û ji Rûsyayê mêvanê ku dixwestin beşdar bibin û ji aliyê rayedarên hikûmeta Iraqê em li wetenî ve hatibûn astengkirin nikarîbûn derbas bibin. Bi rê awayekî zindî beşdar bûn. Ev konferansa bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ber bi şoreşa jinê ve li vê derê tê lidarxistin. Di naveroka wê de di esas de li ser felsefeya Jin Jiyan Azadî, li ser rêxistinkirina jinên Êzdî, asta têkoşîn mezinkirina jinên Êzdî û bi tevahî jinên ku li vê derê em bêjin jiyan dikin, têkoşîna ku di astek di asta Iraqê de di astekî navnetewî de didine meşandin. Her wisa em bêjin ji pêkhateyên dîtir ji hevalên me yên em bêjin pêkhateyên Ereb beşdarbûn çêbûye. Di vê de de bi rastî jî peyamên gelekî girîng derketine pêş. Nirxandinên ku derketine pêş, piştgiriya ji bo şoreşa jin ya di Şingalê de ji ber ku eger em anha behs bikin di esas de yê ku karibe rêveberiya xwe ser a Şingalê misoger bike, yê ku karibe jinên Êzdî di Şingalê de azad bike bi awayekî rêxistin bike, rêxistina wan berfireh bike bi pêşengtiya TAJÊ ye. Ev rêxistina jinên Êzidî di Şingalê de bêguman piştevaniyekî dixwaze. Ev konferansa Jin Jiyan Azadî bi taybetî jî li ser fikr û felsefê Rêber Apo yê ku bi sale ye di zîndana Îmraliyê de ye û ev felsefe pêşkêşî me kiriye, diyarî me kiriye. Weke jinên Êzidî erka me, berpirsyartiya me ku çawa piştî fermanê me xwe bi rêxistin kir li ser vî felsefeyî, em bikaribin ji tevahî jinan re pêşengtî bikin, vî fikrî bidine naskirin. Jin tevahî yekîtiya xwe xurt bikin, em bêjin rêxistina xwe xurt bikin û bi hev re bikaribin bi awayekî azad jiyan bikin. Di heman demê de di vê konferansê de Şoreşa Jin Jiyan Azadî ya ku piştî qetilkirina Jîna Emînî li Rojhilatê Kurdistanê Îranê hatî destpêkirin, hate silavkirin. Şoreşa ku îro li Îranê tê meşandin belavî tevahî cîhanê bûye. Bi taybetî jî bi slogana Jin Jiyan Azadî gerdûnî bûye. Di vê derê de jî bi rastî jî peyamên ku derketine peyamên gelekî girîng in. Bi rêxistinkirina jin, bi azadiya jin civak dikarê azad bibe. Rêber Apo bi xwe dibêje jina azad civaka azad e. Di vê derê tişta ku em dixwazin pêk bînin ew e ku em jinê ruhê wê, fikrê wê, mejiyê wê azad bikin, rêxistina wê ava bikin û di nava hemû pêkhateyan de yekîtiya jin ava bikin. Li ser vî esasî jî ev konferansê me hatiye lidarxistin. Konferans hîna berdewam dike. Ji xwe mihadere, semînerên ku hatine dayîn jî di vê çarçovê de bû. Di esas de yê beşê herî girîng zanista jinolojî bû. Felsefeya jin jiyan azadî, rêxistinkirina jinên êzdî. Di heman demê de di semînera ku bê de jî em dikarin bêjin rêxistinkirina jinên êzdî di aliyê parastinê de. Her wiha rêxistinkirina jinên êzdiyê ciwan e. Ew ê peyama êzdiyên Sûriya ya bi birêz Suad Hiso hebe. Yanî konferans bi vî awayî berdewam dike û ji niha de em careke dî konferans li tevahî şehîdên xwe, li Rêber Apo, li tevahî jinan, li jinên êzdî û li jinên Rojhilatê ku îro di serhildanê de ne pîroz dikin. Berê konferansa Jin Jiyan Azadî ber bi Şoreşa Jinê ve îro li Şengalê bi pêşengtiya TAJÊ Tevgera Azadiya Jinên Êzidî hatiye lidarxistin. Belê ev konferans xwedî girîngiyekî mezin e taybet di vê merhelekî wiha hesas de gelek xeterî hene gelek êrîş hene. Di merhelekî wiha de ev konferans li dar xistin manakî wê tarîxî heye ji bona me wekû jinên Êzidî. Her wiha jin jiyan azadî em destpêkê dixwazin vê bêjin ku konferansa me bi rastî jî ji vê sibê de heya niha bi Heyecanekî gelekî mezin dewam dike bi beşdarbûna gelek bi sedan jin. Mêvanê me ji Elmanya, ji Bexda, ji Iraqê hatin ji Başûrê Kurdistanê beşdarî kongrê bûn. Em bi vê yekê jî gelekî kêfxweş bûn. Mêvanê me wê ji Rojavayê Kurdistanê jî hatibana. Her wiha ji Rûsya, ji Mexmûrê wê hatibana. Hatibûn dawetkirin. Belê ji ber astengiyên hikûmetê taybet em bêjin yê Emn el Wetenî li ser hacizê kesk hatine astengkirin û carekî dî şûn de hatin vegerandin. Mixabin ev jî siyasetekî ku li ser Şengalê tê meşandin. Me dixwest ew mêvanê me jî amade bana. Lê ev konferansa me car dî roja îro de em bêjin konferansekî bi vî şeklî. Mesajên gelekî xurt derketin ortê. Semînerên gelekî bi hêz derketin, nêrîn, pêşniyar, nîqaşên gelekî bi wate, bi nirx derketin holê. Konferansa Jin Jiyan Azadî destpêkê em dixwazin vê bêjin ku Jin Jiyan Azadî tiştekî nêzî civaka me ye, civaka Êzidî. Taybet gêrêdana jin û jiyan û azadiyê bi hev dir e. Di dîroka me yê Êzdiyatiyê de jî bi rastî jî di ol û baweriya me de, çanda me de her tim jin cihekî xwe yê pîroz heye. Cihekî xwe yê pîroz di nav dîrokê de, di civaka xwe de girtiye. Ji ber wê yekê em ji vê felsefa Jin Jiyan Azadî ne xerîb in. Li ser vê esasî felsefa Rêber Apo yê Jin Jiyan Azadî di roja îro de em bêjin, Pirsgirêkê ku derdikevin ortê taybetî li ser jin, dîsa em bêjin bi giştî li ser mirovahiyê, li ser civaka, li ser Şengalê jî êrîşên ku çêdibin, şideta ku li ser jin tê meşandin, ev giştî em dikarin bêjin ev felsefa Rêbertî wê bi xwe re jiyanekî azad û wekhev û bi edelet dibîne. Em vê yekê gelekî heya dawî jî xwedî bawerî ne. Ev çend sal in taybet piştî Em bêjin fermanê 2014 heya roja îro heke xwe dema xwe rêxistin kir. Ji wê demê ve xebatekî gelekî xurt tê meşandin. Jina Êzidî ku bi rastî jî nedikarî xwe biparêzê ji di demê ferman çêbû em bêjin rastî zilmê hat ket destê DAIŞ'ê de bi hezaran windahî qurbaniyên vê fermanê çêbû. Di roja îro de bi pêşengtiya TAJÊ em dikarin bêjin jina Êzidî xwe bi rêxistin kir, zanebûna wê pêş ket. Bû xwedî bawerî YJŞ'ê hate avakirin. Êdî ew hêz û bawerî çêbûye ku çi dibe bila bibe jina Êzidî wê bikaribe xwe ji bo kesayeta xwe rizgar bike, azad bike. Bi pêşengtiya jin ev bawer dikin ku wê civaka Şengalê jî bi giştî jî bête parastin û ji vir hate jî wê fermanekî dî neyê serê Şengalê. Bele em hemî dizanin ku di dema ku ferman taybet li ser civaka me çêbû wek me got yanê qurbaniyên pir mezin hatin dayîn. Bi rizgarkirina Şingalê re em bêjin dema ku gerîlayên azadiyê hatin bi hewara me ve Ji wê demê ve rastî jî naskirinek ji bo fikrê seroketî hatiye çêkirin û her ku diçî jinên Êzîdî bi rastî jî ne tenê jina Êzîdî li Şengalê jinên Ereb jî li ser fikrê Rêber Apo em bêjin xwe birêxistin dikin. Em dikarin vê bêjin felsefa jin jiyan azadî ne tenê ji bo jinên Êzîdî ango jinên Kurd hemû jinên hemî netewên ku heyî li derdora fikra Rêbertî xwe digirin û hemêz dikin. Vê konferansê Jin Jiyan Azadî bi dirûşma em bêjin Jin Jiyan Azadî berva şoreşa jinê ve em serî de li Rêber Apo pîrozî dikin li gerîlayên azadiyê YJA Star, YPJ, YJŞ em bêjin li tevahî jinên azadîxwaz li jinên Êzidî tevahiya pîrozî dikin. Em vê konferansê Diyarî em bêjin jîna Emînî dikin. Serhildana ku em bêjin bi mehan e li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê pêş ketî bi pêşengtiya jin de em diyarî wan dikin. Em wekû jinên Êzidî em wan silav dikin û pîroz dikin. Em bawer dikin ku ew jî wê bigihîjin serkeftinên herî mezin û ser vê esasî em vê konferansê carekî dî li civaka xwe jî pîrozî dikin. Îro konferansa Yek emîn a jin jiyan azadî. Îro rojaka gelek ya xweş e. Ji bo çend dayikên me û jinên Êzidî ên Êzidxanê hemû li vê derê hazir bûne. Rastî îro rojaka gelekî li ba min gelek ya xweş e. Îro konferansa jinê ye. Rastî yanî weka ev jinê hatîne çend derî hemû Bakur, Başûr ev ê ji van dera hatîn vê derê gelekî spasiya wan dikin ji bo li vê derê hazir bûne. Ew kesê ku wê li vê konferansê hazir bûbane ji aliyê hikûmeta Iraqê nehêlan derbasî vir bin yanî weka tevlî konferansê bibin. Bes rastî gelekî min spasiya wan dikin ji bo dengê xwe şandine ji me re û îro me guhdar kir gelekî yanî weka ji me re li vê derê hazir bûne. Min divê çend jin dayikên Êzidxanê hemû bûne destek.